Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه Allahu Ekber, Allahu Ekber. Belê ji bernama bawerî dem baş were temaşevanên hêja û delal careke din em di bernama bawerî de bi mijarekî nû li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja û delal mêvanê min ê vê heftiyê mamoste Ayetullah Aşîtî ye. Berê jî bûbû mêvanê bernama me ez bawer im hûn ê ji nêzîk ve nas bikin. Temaşevanên hêja û delal wek ku berê me ji we re got em ê her du hefteya carekî bi mijarekî olî, bi mijarekî ku nirxandinekî olî ku fayde bidê me û temaşevanên me em ê li pêşberî we bin. Mamoste tu bi xêr û selamet hatî. Ser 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 Xwedê xêrê bi me teva dê û temaşevana jî. Gelek sax bî. Em we aciz dikin dixwazin bernameyê hûn jî daxwaza me dipejirînin ez spasiya we dikim alavaiya we dikim. Mamoste vê hefteyê em dixwazin li ser mijarekî ku em bêjin pir zêde pê nayê xeberdanê. Hema wisa em malûme civakekî wisa ne sereser em derbas bibin. Bingeha ola Îslamê. Mijara me yê bingeha ola Îslamê vê dixwazim li ser bingeha ola Îslamê yanî Wexta mirov bi zahirî gor vê halê nihayê ku li ewê dinêrê li alema Îslamê, meriv dibêje qey bingeha olê hatiye ji bo aloziya çêkê nav insana de û zehmetiya û nexweşiya çêkê. Belê. Yanî ew meriv jê fêm nekê, meriv bingeha wê nebînê, meriv em bêjin zagona wê ya bingehîn fêm nekê, meriv li pêkhatin û emelê etbaê wê Meriv wisa dibînê. Gelo bingeha ola Îslamê ser çi hatiye? Ji temaşevanên me re hûn çi dibînin kerem bikin. Ez her car di bernameyê xwe de wer tên me ziman. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Ez dibê ev çanda mewcûd îro ku ketiye nava pirtûkê ma olî, bûna hedîs û tefsîr û fiqih yanî em dibê çandeke îslamî lo te eleqa vê çandê bêhtirî bi jiyana pêxember û wehyê re tune yanî. Yanî gelek cara hinek seydayê me ew jî dikin yanî dibê çi me tu wer dibêjî feqet ev rastiyek e. Yanî merev duho fahm nekê Merev îno, îro nikare qîmet bike. Belê. Yanî tê gereke duho fam bike. Nikare îrokî xweş ji xwe re çêke. Ji bo tu qîmetê îro zanibê û ji bo tu hesabê sibe bike yanî. Belê. Îca divê em vêna fehm bikin ku ev çanda îslamî mewcûd di alema îslamê de bêhtirê wêna te eleqa vê çandê û Qur'ana pîroz û jiyana Muhemed ku bûye mînekê Îslamê bi hev re tune yanî. Di dîrokê de merev karê wiha bênê ziman, di dîrokê de piştî wefata Pêxember aleyhîsselatu weselam û merev hinek îstisna karê bigire êm ez vekirî dibêjim êm ez du îstisna digirim. Yanî Esrî Seadet û Selhedîn û Umerê kurê Ebdulezîz. Merev karê ji va re bêje wela ev çanda îslamî ne, ev dîroka îslamî ye, evana îslam e, merev karê viyan nebêje yanî. Ê min bi xwe şexsen wextê ku ez bi mîjiyê xwe, bi eqlê xwe, bi însanetiya xwe û li gora zanebûna xwe tiştê ku min fehm kiriye ez dinerim te eleqa wekî dîtirê bi îslamê re tune yanî. Wek îro Wek îro yanî mesela îro tî dibînê li ser navê misilmantiyê, li ser navê îslamê di alema dinyayê de ma çi nayê kirin. Ez dixwazim beriya ez têkim ayete ez tiştekî pir muhim bêjim. Ez wiha dibêjim, ez her car dibêjim ji misilmanê dinyayê re ez dibêje heya ev zîhniyeta pûtperestî di alema îslamê de hebe misilman pêş ve naçin. Bica pûtperestî kî ku yanî nizanin pûtperestiye jî ha ew Tebî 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 tebî. Yanî divê ev zîhniyeta alema Îslamê pûtperestî bê guherandin bibê çandeke heqeten xwenasî. Yanî pûtperestî we tişkî gelek xweş got mamoste pûtê bi cismanî şikandin û ji xwe re pûtê manewî çêkirin ne wilo? Ez wiha pûtperestiyê bên me ziman. Ew zihniyeta pûtperestiya donema Mekkehê berî niha bi 1400 salî zarokê diçê mekteba yeke sereke sinifê ewilî tu jê re bêjî nakeve serê wî. Wê napejirênê. Na nakeve serê wî ne mumkin e. Îca pûtperestiya her miletî, her dîrokî, her tarîxî li gora eqlê wê civakê ye. Saet xweş. Li gora asta wê. Li gora asta wê, li gora wê yanî ji bo wî ewayî. Îca mesela êm el cem xwe dibêjin pûstperestiya esre me ku îro em tê de ne di alema Îslamê de çi ye? Ew ji hev cudekirin û ji hevqetandina însana ye. Seyda min ji bîr neke ke ji kerema te re hingî axaftinê te xweş in tiştên bîra min ev sa dixwazim kevin navberê. Ne ew pûtperestê wî çaxê jî yanî bi bi tabîra Quranê bi xwe jî ewa ne îbadetê wa pûta dikir. Wa kevra. Bêjê wexta te ji wan pirsî dibêjê la la ne'buduhum illa liyuqerribuna ila Allahi zulfa. Ew jî wasîte bûn. Fotraf û wêneyê saliha bûn, digot ev salihê heye em ji wan hez bikin ji bo me bigihîne Xwedê ne wilo? Êca yê îro Eynî zîhniyet e. Eynî zîhniyet e. Ya eynî zîhniyet e. Îbadetê yanî xwe bi şêx re ew dike dibêje ji bo me bê cenetê xwe bi her welhasil belê kerem ke. Tu dibê kuro ev tiştê hana ne rast e. Ev tiştê hana zulm e. Ev tiştê hana heqsizî ye. Ê dibê ya û mana filan keso dibêje û ya filan keso dibêje. Eva te ew filan keso xiste dewsa xwe Midûrê min gotiye an lîderê min gotiye. Û yani û yani. Yani ev yek û a di dua jî ez siyaseta Kurdî re jî dibêjim. Heya siyaseta Kurdî jî ji vê zihniyeta feodal xilas nebe Kurdistan jî çênabe. Yani tabii wextê ku ez ez dixwazim vê bême ziman tabîrê ku ez dibêjim aîdê min in. Yani ne ku ez tabîrê kesî dî bi kar tênim. Anha belkî hinek însan di dîrokê de û halê hacir jî ji xwe re tabîrna bi kar tênin. Ez hêvî dikim temaşevanê hêja tabîrê min weke min yorum bikin. Ne weke tişt nedîtî yanî. Ev tabîra me ev e. Ez dibêjim Pûtperestiya vî esrî ji hevqetandina însan e, ji hevcudekirina însan e. Bira tu dixwazê, bira tu dixwazê bi dîndariyê û dînsiziyê bê, bira tu dixwazê bi kurdîtî û tirkîtî û erebîtiyê bê, bira tu dixwazê bi jintî û zilambûnê bê. Ferq nake. Ji hevcudekirin yanî. Mamosta ev pirsgirêka he ji piştî civaka komînal Ev pirsgirêk heta îro dijî tu di esasê wê de pirsgirêkî gelek mezin têne ziman. Yanî di dîroka mirovahiyê de civaka komînal piştî wê ev çînkirina ya civakê beşkirina wê yanî. Te dît bêje bi tirkî tabîrê wê xweş in dibêje sınıfsız sömürüsüz. Toplum bêje. Ne wisa civaka bê çînkirin û bê. Te dît tiştê ku ez dibêjim û te anî ziman eleqa we bi hev re tune ye. Mesela komînal toplum tiştekî cuda ye yani. Na min got min got piştî wê ew têk çû bû ev civata sinif yanî ya sinif sinif. Yanî tabii tabii. Ew bi bi vê sinifiyetê ew komînaltî têk birin. Halbikî ew civaka komînala xweş Bi vê têk birin ez wê dibêjim. Yani belê kerem ke. Ev yani pirsgirêka insaniyetê bi hezarê sala ye. E yani yani belê. İşte muhim mijara me îro em bêne ser mijara xwe. Belê. Bingeha dîn li ser çi ye? Belê. Bingeha dîn li ser wê ye ku astengiyê nava civatê Zehmetiyê nava civakê rakin. Zehmetiyê nava civakê rakin û şer û pevçûnê nava civakê rakin. Îca Bela ku ez nehafizim bila temaşevanên me bibexşin. Em ê ayetê xwe ewilî xwênin û îdî dawiyê em ê hêdî hêdî ji xwe re axifin. Baş e, kerem ke. Estaizu billah. Ya eyyuhellezîne âmenû stecîbû lillâhi ve lirresûli izâ de'âkum lîmâ yuhyîkum ve'lemû ennallâha yehûlu beynel mer'i ve qalbihî ve ennehû îleyhî tuhşerûn. Sadakallâhu'l azîm. Adî jî Taha ma enzelna aleykel Qur'ane li teşqa. Şîrove bike ne baştir e. Yek yek ji bo Belê, weriş çê dibê. Îca di ayeta pîroz de Xweda Eze ve Celle bala me dikişênê bi bal tiştekî gelekî gelekî balkêş. Girîng e belê. Ya eyyuhellezîne amenû binerin. Atî'ullaha. Ya eyyuhellezîne amenû stecîbû lillâhi ve lirresûlî îzâ de'âkum lîmâ yuhyîkum. Gelî wa însanê bawermend, cewaba Xweda û Resûlê Xweda bidin wextê ku gazî we zindîbûnê kirin. Yanî ew tişta, Canbûnê kirin. Ew peyama ku we bidê jiyan kirin, ha bersiva wê bidin. Bersiva wê bidin yanî. Ha îca misade te bî mamoste li vê derê de ez dixwazim nava heyvokê de. Mezêne, demekî ev niha li alema îslamê de ev helwesta ku niha gerandine ji bo jiyana însanê êdî ne îhya bike ji bo têk bibê. Miho bizanibê te gava dî serî de te got ev ne li gora pêxember e ev jiyana hanê. Ha ev jî şahid e ku ne li gora wê ye. Mesela ne li gora ayetê ye. Ji ber ku alema îslamê de zehmetî û aloziya heyî li ti deverkî tune ye. Bingeha îslamê li ser zehmetiyê ava kirina. Yanî mesela hedîs rîwayet dikin û peyv rîwayet dikin û heta wî çendê hana ez nav nabêjim camêr yanî tornê şêxa ye ji wî re jî tê gotin şêx. Hatine ziyaretiya me li Hesensorê siwar nebûye. Ê sêda Xwedê ji te razî, tu yextiyar î, çima tu li Hesensorê siwar nebû? Ê dibê na, na, na. Dibê bila xêrê me zêde bibin. Yanî çiqa te Zehmetiyê bikişêne hewqasî xêrê te zêde dibin. Yanî ji bo wî awayî ji bo ku xêrê wî zêde bin zehmetkêşiyê. Berê xwe didê zehmetiyê berê xwe ti eleqa wî pê re tune. Xwedê mamoste hingî axaftinên te xweş in tişt tên bîra min. Ez feqî bûm piçûk bûm bîra min tê. Min ji di Sofiya re pirs ji min kirin min tiştê xweş were gotin. Yanî di fitrata me de berê de Em alê rehetiyê ne, hêsankirinê ne bi rastî jî. Min ji we re digotin tiştê xweş, rehet, hêsan yanî ol rehet e. Min dî got oho got bijdê ne. Sofî qebûl nekir. Got oho got te te sist kir got bijdê ne. Ya min got la Xwedê dibêje sist kir kerem ke benê. Bele yanî di vir de di vê ayetê de ji sistkirinê û şidandinê bêhtir Canbûn, zindîbûn. Belê, heyat, jiyan. Heyat, jiyan muhim e. Yanî îslamiyetêkî baş bikin weke Xwedê wê jiyanekî pir xweş bibe. Musulmantî tereftarê jiyanê ye. Belê. Ne tereftarê mirinê ye. Belê. Ê jiyan bi çi çêdibe? Bi xweşiyê çêdibe. Belê. Bi rehetiyê çêdibe yanî. Bêguman. Yanî jiyaneke bi rehetî yanî. Te dît mesela wextê ku em bê rehetî wilo geleneke me heye dibê pariyê xwe tu ne ciwê nayê xurtandin. Em ne va tiştê fitrî dibêjin. Ew xweza ye yanî. Xwezatiya dinyayê heye, xwezatiya kaînatî heye, xwezatiya giyayê heye, xwezatiya însana heye. Her heywanekî xwezatiya wî ayrî ye. Ew tiştê xwezayî ayrî. Yanî ew tiştê xwezayî Ew cuda ye, ew ji ber xwe ve tê zanînê. Ew ji ber xwe ve tê zanînê. Xên ji wa tiştê xwezayî, dînê îslamê bingehekê li ser xweşkayiyê, li ser rehetiyê, li ser canbûnê, zindîbûnê ava dike yanî. Ne li ser mesela yanî ez karim çawa bêjim di gelek tarîxê îslamê de, di gelek herbê musulmana de got kiriye ji bo ku şehîd bibin xwe didine pêş. Ji bo ku bêne kuştin, ji bo ku şehîd bibin herine cenetê. Ne ne were ye, ne rast e. Îro, efwen min peyva te birî, temamê alema Îslamê bi qewrema şehadetê tê îstismarkirin. Ê mamoste ji gotina xwe ji bîr neke ez vê jî ser bênim, yanî teyîda gotina we. Bele. Ma qey nabêje sebebê nuzûla ayeta wela tulqû bieydikum île tehluketî. Dibêje hinek sehaba wisa ket serê we gotin qe em herin xwe bidine şehîdkirin eve eve dawe temam e em herin xwe bidine şehîdkirin wekî gotina we ayetê îqaz kirin got ev şaş e got hûn xwe didine kuştin got wela tulqû bieydikum île tehluketî bi destê xwe xwe navin tehlîkê di gelek çavkaniya de sebebê nuzûla ayetê vê dê nîşanê. Belê. Belê. Yanî meqsed ji vê dirê got Xweda tereftanê Jiyan kiriye, belê. Ne mirinê ye. Jiyan kirinê. Yanî wextê gotibê wela ez ê ji bo her me cenetê ez ê xwe têxme safa pêş da qene ez şehîd bibim ev ne rast a. Ne li gorî hikmet û daxwaza Xwedayî ye. Wextê go te dît hedîsa pêxember vekirî dibêjê dibê ya Resûlullah ma wextê go hinek însan werin hicûmî ser min bikin ez çawa bikim? Dibê li ber xwe da. Dibê wextê bixwazê malê min ji min bistênê. Dibê li ber xwe de yanî. Ê dibê wextê ku yanî ez nedimê de wê min kujê yanî. Israr bikê. Dibê tu wî bikujê. Tu wî bikujê. Tu ne qatil î ema ew te bikujê ew qatil e. Ew bê kuştin wê herê cehenemê û tu bê kuştin tê herê cenetê. Çimkû tu li ber mafê xwe de. Mana qewrama şehadetê gerek e di xwezatiya xwe de bê yanî. Wê dijmin hicûmî te bike, tê li ber xwe bidê, tê şehîd bê, tê here cenetê. Ne got tu ji bo şehîd bibê here cenetê tê tecawizî welatê xelkê kê. Tê here şer derxê. Tê here şer derxê. derxê. Tê here ser welatê xelkê weke ku axlebê di dîroka Îslamê de hatiye kirin, herin hicûm didine ser welatê xelkê dibê ya hûn ê misilman bin ya hûn ê cizye bidin ya em ê we bikujin yanî. Tiştekî va va vana tiştekî vana bi fitreta însaniyetê re bi dînê Îslamê re tune yanî. Pêkarîbûna. Belê, pêkarîbûna. Yanî anha îro mesela mêriko diçê erdê xwe diçinê. Belê. Ê dinerê cîranê heta hîkayek heye. Dibê yekî zengîn û yekî feqîr erdê wa cîranê hev bûn yanî. Belê. Îce dibe ê zengîn em bêjin 50 donimê wî hebû, ê feqîr 5 donimê wî hebûn. Îce di nava wî de bû. Ew ê zengîn got wela her car hîncet û hîle lê dikirin. Got wela ez ê 5 donimê wî jî jê stênim daqen ez rehet bibim yanî bibe yek parça. Ê dibe ê feqîr jî pê nikarîbû. Werhasil dibe ketine qirka hev de Dibe ê zengîn mîneke nexweş ke bira sêdaler me bibexşin ama wilo mîneka çîrokî ye, civakî ye yanî. Yanî muheqeq faydeyek Dibe ew ê zengîn çû xwe gihande malê gund got mala got çi ye? Got bi Xwedê hal û meseleyê min ev e got ez ê wî ênime cem te şerîet. Got şerîetê ji min re bêxe çêleka zer li devê derî ye yanî. Dibe ê zengîn hate gote wî yê feqîr got bira got çi ye me got nake em her car dikevine qirka hev de û û xelk dengê me dike û xelk me dihsê û gundî û cîran me dihsên. Em her şerîet. Yanî em her ne şerîet bê hema sêda çi got ê bavo ê ma ez îtiraz nakim yanî. Ê feqîr jî weke îmana xwe zanê got erdê wî ye û ji bavê wî maye û milkê wî ye û serweta wî ye werhasil ji xwe re ji eşqa ê xwe dibîne ji xwe. Bi torîkî dibê ji eşqa da çirka. Îce dibê çûne cem ma îce dibê carkî dî Ê feqîr fikar jê re çêbûn, goya bi Xwedê tiştin di vê meselê de Ev ji ber xwe ve li ber şerîetê Ev ji ber xwe ve bi şerîetê ve nayê. Ku ka ez herim pêşî seyda bibînim. Ku çû seyda ê feqîr jî got seyda bi Xwedê hal û meseleyê min ev e. Vê cê wî gotiye ka me herine şerîet, vê cê seyda bi Xwedê ji xwe dizanê malê min e, ew ê min e û ez feqîr im. Lê belê bi Xwedê hema yanî got şerîetê ji min re bixwê bi virikî min heye ez ê bên bi te tune. Cewher hasil dibe sibê çûna şerîet ê feqîr kane wê bêne bîra mala. Ku derdê xwe got û got û got û got û got û got got sêda şerîeta me ji hev safî ke weke got bi vir li darekî xê û hew yanî ma got dar bû du qet. Wê çawa hevdu girê. Hevdu girê. Em ji hev safî bibin yanî. Got mala jê re got got filan kes wela çêreka zer bi dûvê bi vir ve erfê dersin rêk kiriye. Êceke ku anha axlebê dîroka ku li ser navê Îslamê hatiye nivîsandin ne şehîdê Musulmana nivîsandiye. Ne alimê Musulmana nivîsandiye. Ne rêhberê Musulmana nivîsandiye. Rêhberê dewleta, serokê dewleta û semsarê dînê û semsarê dîn bi hev re nivîsandine. Na seroka û semsara bi hev re nivîsandine. Belê belê belê. Êce ji bo wê awayî divê em vêna xweşik fam bikin ku mêjiyê dîn, bingeha dîn gereke li ser rehetiyê bê. Belê. Gereke li ser rehetiyê bê. Ya mamoste wextê tu dibêjî ser rehetiyê candî canbûnê bê, zindîbûnê bê, jiyanê bê yani. Niha mesela te wisa dibêjî û ez jî alema Îslamê didim ber çavê xwe ne jiyanek rehet heye ji xwe jiyan tune nema yani jiyan qediya ye. Yani ev çawa wê çêbê mesela ev 1400 sal e di vê di vê ewê de yani bi vî hawayî bi vê rezaletê hatiye heta îro çêkirina wê safîkirina wê yani an Belê, yê çawa çêbê? Ku çêkirina wê ne ez gelek cara tênime ziman. Belê. Ez mesela îmanê de weke matematîkê difikirim. Belê. Ez her tim tênime ziman, her bername de ez tênime ziman. Yanî wextê alema Îslamê va qas xebatê ku têne kirin. Belê. Weke xwe da û ji bo xwe da bikin wê safî bê. Belê. Du tişt lazim in. Yanî xebatê ku têne kirin weke xwe da û ji bo xwe da. Ê wextê ku em li civaka Îslamî dinerin axlebê xebata ya bi riyakarî tê kirin. Mesela camiyekê çê dike navê xwe li ser dinivîsîne. Camiya filan kes yanî. Me qey xweda nizane yanî. Mesela yardimê hûn zanin yanî. Yardima didin falan werhasil Li ser qoliyê yardimê navê xwe dinivîsîne. Ez hal bikî zekata xwe xistiye de. Bes hal. Yanî yan xebatê ku civaka alema Îslamê de tê kirin. Gelek riyakarî di wa de heye. Armancekî ji rast hebe tê de. Belê. Ya riyakarî di wa de heye sê de. Belê. Yan jî riyakarî di wa de nîne ama me got ya çandeke ne rast heye. Ji bo wê çanda ne rast xebateke ne weke Xweda tê kirin yanî. Belê. Divê du tişt lazim in. Divê ji bo Xweda bê û weke Xweda bê. Belê. Hingî wê mesele safî bibe, wê çê bibe. Yanî ev her du tişt nebin ne mumkun e. Êce ji bo wê jî ji bo wê jî te dît dîsa li herema me dibêjin dibê bê ji çi xera bûye divê ji wir ava bê. Ha rehmet lê bavê te ew ya muhîm e. Ji çi xera bûye ez her car dibêjim. Xweda Eze we Cella dibêje. Ez her tim ji we daxwaz dikim ji Seyda ya dibêjim bêjin ji ku xirab bûye ji çi xirab bûye her timî wê ser wê bisekin ji bona ku bê yanî çareserî jê bidîtine berê kerem ke yanî dama. Te dît min di serî de jî piçkî anî ziman. Belê. Heya ev zîhniyeta, ev mantiqa, ev mîjiya pûtperestiyê di nav alema Îslamê de hebe, alema Îslamê bi pêş nakeve. Rehet nabe nake. Ne mumkun e yanî. Armancekî baş Divê pêşî ev zîhniyet rabe, em bê belo weke ku ayeta pîroz me gotî, Xweda Eze we Cella wehî şiyandiye ji bo ku em ne zehmetiyê bikişênin, em rehetiyê bibînin. Ji bo ku em rehet bibin. Lewra ayeta pîroz weke ku me anî ziman vekirî dibêje, wextê ku Xweda û Resûlê Xweda gazî we kirin ji bo jiyanê cewaba we bidin. Mana wêna tersê vêna haşa ne got summa haşa yanî Xweda û pêxember wê gazî hawara gazî însana kê bê werine mirinê. Haşa bila ev jê dernekeve. Yanî ema di vir de me şiyar dike. Bala me dikişêne bal meseleyê vê yanî. Got dînê Îslamê ji bo jiyanê ye ne ji bo mirinê ye. Seyda mirov dikare vê hawa bêje we tişkî got bala min kişand ser ayetekî te dît bêje Bismillahirrahmanirrahim ez ne şaş min suretê Beqere de em hasibtum en tedxulul cennete ve lemma ya'tikum meselul lezine xelew min qablikum mesethumul be'sa'u ve darra'u ev mumkin e mirov bêje ji ber wexta ku esnayê wê dewrimê te dî ew der xirab bûbû Dewrimek jê re lazim bû. Ê di esnayê dewrimê de jî gelek zehmetî û giranî jî ser mirov de werin. Aha heta wa zehmetî û ew ê mirov nekişêne mirov dewrimê nake. Mirov dikare bêje ev ji mexsûsê wê demê ye ema ji ber ku niha jî hûn dibêjin seyda ji bo hêsanî ye. Gelek însan jî delîla xwe bi vê ayetê têrin. Dibêjin qey her wextî divê zehmetî hebe. Na. Ev nabê na. Na were, na ez benî. Nabê nakokî Meriv vê ayetê karê wiha şîrove bike. Belê. Mesela anha Ez ê ji vira herme sûkê. Belê. Ti îmkanê min nînin. Belê. Ti derfetê min nînin. Sola min e û çogê min in. Ez ê li gora sola xwe û çogê xwe xwe eyar kim. Belê. Yanî ez ê xwe li gora wê eyar kim. A zehmet, a zor. Belê. Ema wextê ez ketime rê de, bi rê de camêrekî wek te laqa min hat, ez li ereba xwe siwar kirim ji xwe ni'met e yanî. Yanî evana di vir de divê merev ji her tiştê zor û zehmet re jî amade bê, musaid bê. Me te dît hedîsa Pêxember aleyhi selatu weselam heye. Di esnayê dewrimê de çêbûye sêde. Ama piştî ku dewrim qediya û êdî alem bû destê we de û îqtîdara we çêbû, êdî ji wir û pê de her timî geleke rehetî û hêsanî be zû li dibêjim. Yanî armanca wê zehmetiyê jî ji bo vê rehetiyê ye. Belê, a rehmet lê bavê, saet xweş. Belê, pir xweş. Armanca wê zeh yanî ev ev e seyda him. Ev ev jî min got ya yanî. Ev gotina we ev hevok bû bersiva ayetê tev zelal kir seyda bi rastî. Belê belê. Yanî ew zehmetî ji bo dîsanê vê hêsankirinê. Belê belê belê. Heta wa zehmetî nekişanda ev hêsanî çênebû. Lê belê tabî ew nekirin ew tişkî cuda ye. Belê kerem kir. Yanî ew zehmetî jî ji bo vê hesaniyê yanî. Belê. A dua jî me ayeta dî got vekirî di vir de îcî hîn vekirîtir dibêje yanî Taha ma enzelna aleykel Qur'ana liteşqa. Yanî ayeta ewilî we got Xuda Ji bo gotiye zindîbûnê. ji bo we jiyan bike, jiyankî xweş. Yanî ev me peyama Xwedê eger tu bibêjî mamoste em hol kare vê tiştê hawa bikê. Mesela gelek nîqaş çêdibin. Em wek we got hûn jî vê zehmetê dikişin, ez jî zehf dikişim. Zêde zêde dikişim ne hindekî. Em li ciya bi seydana re, bi hevalna re, bi oldarna re, bi olperesta re em dikevine nîqaşê. Em dibêjin ev tişta ku hûn dibînin ne li gora dînê Xwedê û pêxember e. Ê dibêje kana xwe em çi bikin ma neve heta niha ev hatiye ji me re. Min got hema hewce nake, laboratuar ne lazim e, tehlîl ne lazim e, zehmetî nekişêne. Min hema ve yek ayeteke seyda xwend dibê Ya eyyuhellezîne amenû stecîbû lîma Ya eyyuhellezîne amenû stecîbû lillahî ve lirresûlihî îzâ de'âkum lîmâ yuhyîkum. A ev tişta ku niha hûn dibînin me îhya dike an me dikuje? Ev tişta ku niha tê tatbîqkirin nav Yani ji bo jiyana me ya ji bo mirina me ya. Wala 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 jiyan me kiriye felç kiriye. Wala jiyan me kiriye zehir. Ha nexwe em bi vêya qet'î dikarin îsbat bikin ku ev tişta anha di nava alema Îslamê de bi vê ayeta hanê jî tê tesbîtkirin ku ne ew tişta ku Xweda û pêxember dawet lê kiriye. Na bavo na. Baş e rehmet lê bave derbazî ayeta Ya anha anha yanî ev ne vek îro vekirî yanî temamê serokê alema Îslamê ku gelê wa Misliman serokê dewletê wana Wextê ku ketine tengayiyê de qewrema şehadetê tênine ziman û dibê hûn ê ji bo. Belê belê herin şehîd bibin e. Feqet yanî Xweda Eze we Celle terefdarê jiyanê ye. Belê. Însana gazî jiyanê dike. Temamê pêxembera ji bo ku însan bijîn şiyan ne, ne ji bo ku bêne mirin yanî. Ne ku ji bo bêne kuştin yanî. Ew gaziya ku gazî însana bike ji bo kuştinê bira kî bê li ser navê çi bê Ne rast e û ne îslamî ye. Belê. Ayeta Sûretê Taha ya ewil ya eyyuhellezîne amenû ma enzel. Sûretê Taha ayeta ewilî Taha ma enzelna aleykel Qur'ane liteşqa. Ya Muhammed me Qur'an şiyandiye. Ew jî wekî ayeta din. Teyîda wê Ji bo ne ji bo meşeqetê. Ne ji bo meşeqetê. Bêguman. Ne ji bo meşeqetê, ne ji bo tu eziyetê bibînê, ne tu ji bo zehmetiyê bibînê, ne tu ji bo asta tengiyê bibînê. Tam eksine ji bo rehetiyê, ji bo xweşiyê yanî. Ê ev fitreta însaniye jî. Yanî fitreta însaniye jî te dît bernama ewilî me behsa me got dîn fitret e yanî. Belê. Bernama me fitret e. Me got dîn fitret e yanî. Fitreta însan jî rehetiyê dixwazê. Anha mesela zarokê biçûçik ji xwe re dileyîzin li kolanê li soqaqê. Tê herê tiştekî go xerabûn çêbûya. Kuro kê ji we ev sepeta ha şikandiya? Mînek. Ev sepeta ha kê ji we şikand? Kesik li xwe heşkere nake. Çima? Yanî xwe sûcdar nake. Çimkî xwe sûcdar nake, di wir de qebahet heye, sûc heye yanî. Ama yanî em bêjin sepetek ji bo em bêjin gemarê danîne wê dê ku bi tirkî dibê çop sepetî. Wela siheta we xweş ev sepeta ha kê daniye vir? Temam wê bê me daniye wir. Rast e. Ev fitreta însanî ye. Yanî fitreta însanî qencî û başiyê dixwazê Xerabiyê naxwazê. Ema fitreta însanî xerabiyê naxwazê. Kîjan fitret? Ew fitreta ku nehatiye hermandin. Yanî ana mesela wextê ku em vêna dibêjin belkî temaşevanê me bê Seyda wela ma ne va însan diçin xerabiyê jî dikin. Ha ew însanê ku xerabiyê dikin fitreta we hatiye xerabkirin yanî. Yanî Xwedê ew ew. Ew fitreta ku Xweda Ezewecela ji dayikê ji wa re û li ser afirand ew fitret hatiye xerabkirin yanî. Na ew na na ew hêza ku Xwedê wê xerabiyê bikin tê de hatiye afirandin Ew hêz terbiye nekiriye, Belê, belê, ketiye işte bin fitret dest, ew e yani. bin tesîra wê hêzê de, wê hêza xirab de. Belê, yani fitreta însanî qencî û başiyê dixwaze yani. Belê. Ama wextê ku ew fitret di bin ewê de ma, me behsa di me bernameyekê de me anîbû ziman. Me got dîn hewcedariyê însanî ye. Belê. Wextê hewcedariyê însanî pêk werin fitreta însanî naherme. Belê. Wextê hewcedariyê însanî pêk newin wê fitreta wî bihermê çimkî temayî tê de heye wek te anî ziman. Belê, belê. Yanî duyguyê hesta temayiyê tê de heye yanî Bêguman. dixwazê. Mesela çav tiştekî xweşik dibîne dibê xwezî ê min bana. Bêguman. Guh tiştekî xweşik sa dike dibê Dibihîsê. xwezî ê min jî bûna yanî. Ev ev jî fitret e yanî. Belê. Yanî ji bo wî awayî fitreta îlahî ku Xweda Ezewecele însan li ser afirandiye bila dixwazê Zarokê Ermeniya bê bira dixwazê zarokê Mesîhiya bê bira dixwazê zarokê Yehûdiya bê bira dixwazê zarokê kê bê ew fitret paqij e, xweşî ye, pîrozî ye. Birayê misilmanan jî bê. Ê ne paqij îro misilman xuya dikin. Yani îca ama wextê ku îca ew zarok hêdî hêdî mezin bû hewcedariyê wî pêk nehatin. Ji bo ku hewcedariyê wî pêk newin hêdî hêdî ew fitret xira dibe. Lê mesela îro îro zihniyeta îslamiyê mewcûd ev pêkanîna hewcedariya tê tune. No. Pêk naynê. Heya kesî ji vê meselê nîne û kes vî dîn ne bi vî şeklî zanê ne di vî anî dîn çi ye? Wê li mêj bike wê rojî bigire wê Quranê bixwîne wê çê cenetê. Hewqas. Hewqas yani. Xwe rehet e. Mesela yani ez naxwazim mijar gelkî dûvdirêj bibe. Naxwe tiştê ku hatine serê me. Belê. Ez bêjim bi tenê bi xwe mînekin yani. Belê belê rast. Bi ten li jiyana ku me Me teva tiştê ku me dîtiyan bêjin belê rast e. Yani yani ne were. Halbuki bi tevayî bi tevayî wextê ku merev bê dînê İslamê çi ye? Xweda Ezewecela di dîrokê de ji bo çi dîn ji bo çi şiyadine? Ji bo ku hewcedariyê însana bi helalî biqedînin. Hewcedariyê însana bi helalî pêk bînin. Li gor fitrata wa, li gorî pêdiviya wa pêk bînin. Mesela yanî hewcedariyê însana çi ye? Xwarin e, vexwarin e, munasebetê elaqê cinsî ne. Yê jiyanê ne belê. Her tiştî yanî. Belê. Yanî wextê ku ev pêk werin ma însan dawa çi dike yanî? Belê. Yanî ema wextê ku ev pêk newin îşte ji bo ku însan vana pêk bênê bibexşin wê her melanetî bike yanî. Belê rast. Hace dîn çi ye? Vana riya şopa helal û heram ji ware bêjê. Êce îdare çi ye? Îdara mesela îro em bêjin dewlet ji bo çi na? Dewlet ji bo wa hewcedariya pêk bêne yanî. Rêveberî em bêjin. Ji xwe dewlet yanî dewletmendî yanî. Di koka dewletê de zulm e em naxwazin behsa dewletê bikin. Lê belê rêveberî em bêjin. Yanî xwe rêxistinkirin yanî. Bela go bela go bela go me gotiya çanda îslamî nîne. Rêvebirî jî li gora vê çandê dimeşe yanî. Gora vê çanda xirab bûyî. Li gora vê çanda xirab dimeşe yanî. Halbikî wextê got mesela rêveberî ji bo çi ye? Xweda Eze Wecella pêxember ji bo çi şiyandine dîrokê de ji bo çi? Ez dewamlî her car ez tênime ziman. Ji bo hewcedariyê însana bêne pêk anîn yanî. Ama çi hewcedariyê şexsî bin di nava civakê, di nava gundîtiyê de, di nava cîrantiyê de, di nava mehelê de bin û çi hewceyê dewletî bin di nava dewletê de yanî. Ji bo wî awayî Xweda Eze Wecela daxwaz dike û terefdar e ku em jiyanê li ser hevdû zehmet nekin. Em hêsan bikin. Em jiyanê li ser hevdû hêsan bikin yanî. Ema mixabin yanî me wextê dîsa di bernamakê de anî ziman însan. Li gora dînê Îslamê însan çi ye? Xweda Eze we Cela di ayeta pîroz de dibêje vekirî temamê nimetê jiyanê ji bo însan afirandin, ji bo însan musexer kirin yanî. Ema mixabin îro însan fedayê her tiştî ye. En en tiştê qudsî di kaînatê de pey Xweda û Resûlê Xweda pey Xweda û Resûlê Xweda di kaînatê de en tiştê qudsî însan a. Ema mixabin îro di alema dinyayê de en tiştê bêqîmet û bêrûmet bûye insan. Bêrûmet bûye însan yanî. Însan fedayê her tiştî ye. Îro mesela ev herbê ku di dinyayê de çêdibin ji bo çi çêdibin? Yani di va herba de kî tê kuştin? Tu sedemekî sedemekî wisa tu nabînê ku çê Na sedema tehekkumê ye. Sedema ez ê hukm li te kim. Sedema ez mesela bira erda min mezin bibe. Hirsa îqtîdarê. Hirsa îqtîdarê başka ne tiştekî dî diye. Yani mixabin di dîroka alema îslamê ez bêjim ha eleqê me ji a alema kufrê nîne. Ew ne Ne gundema me de ne. Em behsa xwe dikin yani. Ya insaniyet hemî eynî tişt e. Yani di civaka alema îslamê de însan bûye fedayê her tiştî yani. Ji bo temayî. Mana ew îslamiyeta rast bi xwe jî bû fedayê wê îqtîdarê ez benî. Belê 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 erê ne me hewlî got yani. Belê. Belê ez benî. Ayetê we ez bawerim. A dî ayeta sisiya Xweda Eze Wecel Estaizu billah hemû ji hev balkêştirin yani. Belê. Yanî ez dibêjim, yanî ez her car dibêjim weke dîna dibêjim Xweda Eze Wecella Quran ji bo jiyana însanetiyê şiyandiya. Ez îdîa dikim, ez li vir jî dibêjim, ez li hever deverî jî dibêjim Quran ji bo ku temamê însana di vê dinya ha de bi hev re Bi jiyanekî bi bîr û rûmet. baweriya wa çi ye, rengê wa çi ye, zimana wa çi ye, bi hev re jiyaneke bi rûmet bimeşînin. Ewqas e. Xweda Eze Wecelle Quran ji bo vê şiyandiye. Ama yani wextê ku însan lê nenerin, însan pê emel nekin, kam çawa bikin? Belê. Ama di vir de işte ji bo ku însan bi Îslamê emel bikin, însan li gora Îslamê bijîn divê hêzeke te hebe yani. Hêze. Ê însanê em bêjin ne li gora Îslamê îro hinka li ser navê werhasil Em nakevne wa tiştê Rêxistinê cuda hene. Rêxistinê cuda hene em nakevne wana. Belê. Her keskî ji xwe re dunya parçe parçe kiriye, perser perser kiriye û musulman mane bê xwedî yanî. Merheba musulman tî yanî. Ka kî hevalê musulman? Ka musulman îro xwediyê çi ne di dunyayê de? Çî wiha ye yanî? Karin çi bikin. Ama wextê ku bibexşin ketine civata seydalarê me, şêx û melayê me wê lingekî efwen bibexşin. Wê lingekî bavêjine ser lingekî û medeniyeta Îslamê û medeniyeta Îslamê. Yê bêjin qey ka çi kirine, ka çi dinyayê re çi kirine. Ka îro çi heye, tamam. Yanî nanê xwe bi pêşiyê xwe dixwin yanî. Ev ne tu mantiqa, ev ne tu zîhniyet e. Keko ka tu çi dikê? Ka çî te heye, tu xwe diyê çi yanî? Şairek hebû bîra min nayê carê digot Ebellahu en esmu bi ebî wela umî digot ka min çi kiriye ka ez çi me Xwedê neke ez bi dê û bavê xwe nav bikim. Ew pir tişkî xweş got yanî. Na Xweda Eze we Celle roja qiyametê hesabê sehabiya ji te nake. Hesabê pêxember ji te nake. Na na bavê te kê diya te kê ye bavê te kî bû diya te kî bû nake. Dê bavê te çi kirin çi nekirin wê bê te çi kir. Îro em alema îslamê însanê musliman di şêx û mela û seyda û gundî û cotkar û siyasetmedar û ê ku dewletê îdare dikin em hemû ka îro em çi ne? Di dinyayê de em çi ne kî bi çi qasî me dihesibêne? Tizbeha me çi qasî dike yanî? Kîloa me çi qasî dike? Da carna ez dibê kîloa mala hatiye 25 quruşa yanî. Kîloa mala çi ye yanî? Yanî divê yanî merev bibe hêzek, bibe ewek heta got bibe mînekî ji İslamê re. Seyda ayetê xwe dema me zaf ber dawî ve çi ye dixwazim te ayetê xwe nehelînî. Belê iştegalî e. Estaizu billah fettequllaha mastata'tum. Belê. Yani em hem ez mijarê jê digirim ez ayetê hemûyî ew nakim. Fettequllaha mestata'tum. Belê. Bi a Xweda bikin, hurmetê ji Xweda re bikin, rê rêzê ji Xwedatiya Xweda re bikin, belê li gora quweta qasê ku hûn dikarin. Li gora quweta xwe. Te dî ayetek dî suretê Beqere la yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Belê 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 belê. Hevdu hevdu destek dikin. Gelek ayet hene seyde yani em di vir de ji bo ku vekirî dibêje. Belê. Ev yek li qay hêza xwe, li qay îmkanê xwe, li qay derfetê xwe, li qay quweta xwe îtaeta Xweda bikin yani. Li qay ku ji we tê, kurmanciya rût. Li qay ji we tê ji Xweda re îtaet bikin. Pir xweş yanî li qay ji we tê. Li qay ku ji we tê ji Xweda re hurmet bikin yani. Li qay ku ji we tê ji Xweda re hurmetê bigirin yani. Ev yek û a dua jî. Xirabiyê de nabêje qay ji we tê ne we ye. Na, Qay we tê xirabiyê nekin. Xirabiyê ji xwe nekin. Na men'a xirabiyê dike yani. Xirabiyê nekin. Vir de zaten li ser qenciyê disekine yani xirabî dijî bername me yani. Lê çêkirin qay hûn karin çêkin. Li qay quweta xwe çêker çêkirker bin yani. Fettequllaha mestata'tum Wesme'û weatî'û weanfiqû xeyrun li enfusikum we men yuqeşşihe nefsehu fe ulaike humul muflihûn. Ece di vir de ji xwe li qay hêza xwe hurmetê bigirin ji Xweda re û bi emrê Xweda pêk bênin û û rêzdariyê ji Xweda re bikin û ji nefsa xwe re ji pêşiya xwe re bişînin. Yanî melûm e hesab wê bê kirin roja qiyametê wê hesab ji bê kirin yanî. Îca şertê şurûtê ku we ji pêşiya xwe re şiyandiye û ji hesabê xwe re hazir bûne çi ye? Yuqeşşuha nefsehu. Ew kesê ku ji temayiya nefsa xwe azad bûbê. Ve men yuqeşşuha nefsehu. Ez bi kurtayî dibêjim yanî belkî tefsîrê me tiştine cuda cuda dibêjin ew kesê ku ji temayiya nefsa xwe azad bû. Seyda her kesekî li gor şertê xwe li gorî sosyolojiya xwe fêm kiriye. Ê fêma te li cem min ser gelek mufesira re ye jî. Yanî fêma ku te kiriye îro li gor şertê vî zemanî. Efwen carna gelek cara seydayê me telefonî min dikin du pirsa ji min dikin. Belê. Ya we dibê wela em zanin kapasîteta ta ilmî çiqas e. Belê. Yanî em zanin yanî me bi hev re xwendiye, em sêdeyê hev in, me bi hev re medresa xwendiye. Lê bes ev cesareta te ji çi tê? Yanî ev cesareta te zêdeyî xwendina te ye. Wê tê ne ziman. Ev cesareta çi tê? Ez bê wela seyda piştî Gogol Hezretlerî ev qad dinya ji bavê xwe de bê min. Wela rast e. Seyda 5 deqîqe me man. 5 deqîqe man. Ixlas kim. Vê mijarê tu Maşallah xilas bû jî yanî. Seyda mana sohbeta te dem têrê nake. Xwedê min digot qey hîn nîvî nebûye. Ev yek a dua jî Dibe elametê, elametê, wesfê ku liqay hêza xwe we hurmet ji Xweda re girtiye, we ji axireta xwe re hesab kiriye we pêşendî çi ye? Ve men yuqeşşuhe nefsehu fe ulaike humul muflihun. Yanî nefsa xwe ji temaiyê biparêzê. Nefsa xwe ji temayê azad bike. Nefsa xwe. Ji bêhiqûqiyê azad bikê. Nefsa xwe dîse tê çi? Yanî ne ku bexîltiya pere wê derê îşte tiştê me hemî wisa tişta piçûk em jê digirin. Yanî we me yuqa şuha nefsihî yanî yekî ku cimrîtiya pere jê girine. Halbikî hemî tiştê tê. Hemû tiştê ke ez benê yanî tamayî me got ya tamayî hemû tişt dikevê ber. Qesîsî dikevê ber, xîbet dikevê ber, hesed dikevê ber, Tamaya iqtidarê bikin yanî tamayî. Mesela wextê tu ji cîranê xwe bihesidî. Ev jî tamayî ye ji tamayiyê tê. Yanî bernama me nema ez ê ser vê çîrokê bêjim ama zamanê me qut bû. Yanî yanî kesê nefsa xwe xwe ji tamayiya nefsa xwe azad bike mesela safî kir yanî. Yanî anha Dibê yek çû camiyê Seyda dua dikirin dibê Sofîkî îxtiyar hat got Seyda tu çi dibêjî tifaqa dua dikê got wela ez wer hasil dibê Seyda got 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 ê Sofî gotî got wela Seyda ê min du sê duayê min ez sê tişta zanim jê de tir ez tiştekî dîtirê nizanim got çi ne got ez dibê ya Rebî tu îmanekê bidê me û ya Rebî tu malekî bidê me û ya Rebî tu hevaleke hevjînekî xweşik bidê me yanî. Ê got mala got wela temamê ozeta heyata dinyayê ev in. Bêje ez benî temamê ku niha ji tamayiyê derdikevê. Wextê te nefsa xwe ji tamayiyê azad kir, Di navê de me mana wê te delîl guneha girtiye. Di navê de me ev pirs kir jî û bi rastî dawiyê de jî ev pirs heqê min e. Gelo mirov çi bike? Ê ji xwe waya te bersiv da. Tu dibêjî we me yuqe şuhe nefsihî. Kî nefsa xwe tamayiya nefsê hakimiyetê lê bike, Wê ev tiştê hemî safî bin. Wê bikaribe xwe li gora emrê Xweda ew ê ku gotî, Îza deakum lîma yuhyîkum. Ê bikaribe xwe vêxê bin wê ew ê de jî. Halbikî îro alema Îslamê bê guman yanî heke yek ji xwe re ferdî di mala xwe de gora wê bike ew cuda ye. Lê di alema Îslamê de yê ku îstîcaba emrê Xwedê lîma yuhyîkum gora lîma yuhyîkum cewab dayî ez nabînim. Na keko yanî. Belê. Yanî îro halê hazir temamê alema Îslamê îstisna xaric weke te gotî ziman her keskî hêze li gor hêza xwe Îslamê ji tamayiya xwe re Yanî ev ê rêxistin ev ê rêxistin û cemaet teqez bê îstisna yek jî tune wisa. Yanî bi tevayî tune ne. Yanî kêmayî tê de hene. Anha mere min ewilî got. Yanî di alema Îslamê de gelek xebat têne kirin. Niha merev çavê xwe kor neke. Ema ev xebatê ha ya ji bo riyakariyê têne kirin, ne ji bo Xweda têne kirin û yan jî ne wek Xweda tê kirin. Seyda me ev carekî dî jî aniye ziman. Te got xebat tên kirin. Ez vê bêjim. Xebatê Xebatê alema Îslamê û em ê mesela carkî Tirkî di bernameyekî de Tirkî û Elmanya me da ber hev. Min got Tirkî 90 hezar camiyê wê hene li Elmanya 9000 kilîse hene. 180 hezar 200 hezar alimê Tirkiye göre wezîfedar e belkî li wê derê belkî 9000 10,000 belkî 15,000 papaz wezîfedar yanî keşe em bêjin. Tilê nêrê exlaqê û cemaet û yê ferdî yê sifîl yanî yê ne fermî hed û hesabê wa tune. Tilê di nêrê exlaqî ew 100 qetî pêşiya me ne. Di xebatê de em 100 qetî pêşiya wan ne di xebatê de. Lê di exlaq de ew 100 qetî pêşiya me ne. Ne wisa? Herî dawî gotina xwe ew bike seyda bername me dawî bênin. Belê. Belê. Ez dixwazim vê bêjim hema bi kurtayî. Belê. Xweda Eze we Celle Hevalê, terefdarê, daxwazê jiyanê ye. Xweda Ezzewecelle ne heval, ne terafê mirinê ye. Însan fedayê tu tiştî nayê kirin. Her tişt fedayê însanî tê kirin. Ev yek. Însan jî bi çi islah dibe? Wextê ku deriyê temayê bigire, zora temayê bigire wê bibe melaîket. Baş e. Mala we ava. Gelek sax bin. Spasiya we dikim. Bareke sohbeta we wisa xweş bû. Ez nizam dem çawa derbas bû. Mala we ava. Belê temaşevanên hêja. Ji sohbeta mamoste Ayetullah Aştî jî hate fêhmê tiştê ku we dît di jiyana we de li ser navê olê derket pêşiya we. Eger ew fikir ji bo hêsankirina jiyanê bê, bawer bikin ew xwedayî ye, ew bersivdayîna emrê Xweda ye. Eger ku alozî û nexweşî tê de hebin, hema giranî û an bargiranî tê de hebe, wê teqez zanibin ti eleqa wê bi hikmeta Xweda û bi pêxember ve tune ye. Bila ev laboratuara me bê, em rastî û nerastiyê û oldariyê û neoldariyê ji hev vî haweyî em dikarin derxin. Em hêvîdar in ku hûn ji sohbeta me memnûn mabin. Heta mijareke din hûn şad û bextewar bin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Selam Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.